Silav zarokên xweşik û delal, hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe mijara xeleka îro jî em ê ji zaroka bipirsin ger hûn lehengekî mezin di çîrokekê de ba, gelo ev leheng kî ye û ev çîrok jî çi ye? Anha me werin cem zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bare parve bikin. Çawa ne zarokên xweşik? Baş. Hûn gelekî baş ya hinekî? Gelekî. Gelekî her bijî. Kam te wer te nas bikin. Navê te? Leyla. Leyla çend salî? 10 salî. 10 salî. Kê ev navê xweş te kiriyor? Ca. Çiya tel te kir? Tamam. 10 salî te çi dibistanê ne? Refa çendayî? Refa çara. Refa çara jê hatî yan na? Berê. Çi qasî jê hatî? Gelek. Her bijî ji te re. Hûn werin cem te. Navê te? Mustafa. Mustafa, Mustafa çend salî? 11. 11 salî tamam. Te jî çi dibistanê yan na? Çi? Çi qasî jê hatî? Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Ey çi qasî çi qasî? Gelek. Gelekî gelekî. Tu pir dikenî, tu ji ken hez dike? Her bijî ji te re. Gelek hûn timî dikenin na? Werin cem te. Kirkê xweşik te wilo xwe reş kiriya, cilî reş in. Kê ev cilê xweşik ji te re anî? Came. Cata, tamam. Kî pora te çêkir? Cam. Ew jî cata. Tu nizanî pora xwe çêkir? Berî. Tamam. Ê ka navê xwe ji min bibêje. Yusuf. Yusuf çend sal î? Neh. Neh sal î. Tu jî çi dibistanî? He. Tu jî hatî yan na? Berî. Gelekî. Tu weke Mustafa jî hatî tê? He. Weke wî yan jê bêhtir? Jê bêhtir gelekî jî. Rastî? Tamam. Kî wêneyê te li malê didê te? Came û ez. Ez xwar carna ez xwar dibêjim û carna came dibêjim. Carna ca te dibêjê tamam. Werîn cem te keçika xweş. Ka tu ji me re bêje navê xwe. Darîn. Darîn çend salî? 12 salî. 12 sal. Çi dibistanê tu jî ne? Jêhatî yan na? Berê. Xasî jêhatî. Niha kê Yusuf got ez ji Mistefa jêhatî tirim rast e? Wow, ev jî heye tamam min ha pêşbirgek navbera te çik. Tamam. Ê tu ji we her duka jêhatî tirî yan na? Tu weke way? Adî. Adî. Wek wan. Jêhatî ne? Tamam her bijî ji berim. Ê em hakê dest mijara xwe kin. Ka ji we re bêjim pirsa me çi ye? Me got çi mijara me? Ger winde hingekî mezin banin ne? Yanî superhero çêkî wilo tê gotin. Di çîrokekê de. Gelo ew leheng kî bû? Kam cem Mistefa dibe dest pê bikin. Ji te. Tu dixwazî di kîjan çîrokekê de wilo bê weke betelê nake yan lehengê nake? Spiderman. Jê hez dike? Kîjan ji wayê Spiderman çawa ye? Wê sor û sor û reş ez wê xeyne. Sor û şîn e ne? Sor û şîn e. Ê ew çi dike? Ê xurt e. Qirşî yani. Qirşî Şebeke. Şebeka wî jî hene û çi jî dike? Alîkariyê xelkê re dike. Alîkariya mirovê derdora xwe dike ne? Xweş e tu lê dihsin e. Ê tu jî dixwazî bê weke wî? Tamam her bijî ji te re. Werin cem te keçika xweş. Bide hevala xwe. Tu dixwazî kîjan leheng bê kîjan çîrokê de? Çîrokeke çî hez dike yan jî filan kartonekê lê dinerê tu dibêjî xwezî ez jî wilo bana. Dê Tu nizanî? Gelekê van. Ê ma mesela ê te lê nerî dixwazî bê kîjan. Gelek hene ne? Ê Deka bifikire wilo hinekî dî jî. Em herin cem heval tehta te bifikire. Tamam. Ka Yusuf em werin cem te. Ka tu ji me re bêje. Dê. Gogo. Dixwaze bibe Gogo? Eh. Ê çi hez dike? Eh. Pora Gogo çilo na? Zanê? Hewlû hildayê Erê. û çekê pirtiqalî lêle û û û ca gelekî jî xurt e. Gelekî jî xurt e. Ê porayê çi reng e? Porayê şîn e yan zer e? Reş e. Lar. Çi ya em fêm nakim. Yek dibê zer yek dibê reş. Reş reşê. Reş e gogo. He. Tamam. Wê Belkî dîtiye. behsa çi yekî dît ke. Xeyrî gogo çi jî heye? Batman. Hazê bê Batman jî. Ê Batman çawa ye? Ew jî difire û alîkariya xelkê dike. Te dixwaze bifire? He. Wa. Tê bifire tê çi bike? Tê ji xwe firê? He. Tamam. Kam werin cem te? Tu dixwaze Ême. bê kîjan leheng? A qiseta a Leyla û Zi'ib tê xwarin çû bir ji pîrka xwe re û û gur jî di pêşiya wê re derket. Aa, tu dixwaze bê Leyla? Adî. Em yanî ez qiseta wê dibînim. Yani tu heş qisatayê nake tu dixwaze no tu duê qisatê dabane no çekî wê dibêjin tamam. Leyla gur ne? Leyla çi li xwe kiribû hin geyan zanin? Çekê sor xwe kiribû, stanek sor û xwarin jî pê re bû yê çima bi baş Xwarinayê nake ew selka pê re çawa bû tu zanî? Nan tê de bû, xwarin tê de bû. Nan û xwarin tê de bû. Ê kas pirseke dî ji te bikim. Leyla xwarin birê ji kî re? Bir ji ji pîrka xwe re. Bire ji dapîra xwe re tamam her bijî ji we re. Tu fikirî? Ê dixwaze bi kî re? Te got ez fikirî. Bere dalîn darîn alîkariya te bikî. Ka jêr navê hin çîroka bê ji belkî zanî bê. Tu ji maşa hez nakî? Ê tu naxwazî bikevê dewsa maşa de. Hevalê maşa ê got gelekî maşa jê hez kir kîjan e? Kîjan ê bi maşa re tim wî dibîne? Tu li maşa nahsên? Berê. Ê maşa û çi ye? Maşa. Maşa û dib ne? Ê tu ji dib hez nakî? Berê. Pir mezin e ne maşa jî pir piçûçik e. Dixwaze dikeve çîroka wa de. Cihê wa jî xweş e ne? Tu ji kîjan xeleka wan kî gelkî hez dikî? Maşa. Tu ji maşa hez dikî? Tamam her bijî ji te re. Kam werin. Niha ke li vir çi çêbû? Yusuf got ez ji Mustafa jê hadîtir im. Mustafa got na, got ka me her hev bibîn ne. Lê niha ke wê her du jî min re rabin. Ka rabin. Ka rabin tê de mezin kî jê hatî û lo gelekî. Em bîrkarî ji we pirs bikin yan jî ziman? Kîjan hûn ji bîrkarî hez dikin yan ziman? Bîrkarî. Tamam. Ka werin vir. Ka bixine di qisim vê derê. Tamam. Ê niha kê hûn komkirinê hez dikin? Komkirin zêdek. A zêdek. Û kêmek? Kêmek e. Tamam. Em ê hakê ji wir bêjin ka kî zû dênî ne? Hûn ê hejmarê tenê dên. Ne hewcê mesela ez bêjim do komî do hûn herin do komî do jî dên ne? Tevre bêjin te. Du zêdek du dê mesela encamê de nayê. Belê tê encamê dêne tu vayê dî nadê. A tê çar dênî. Tamam. Ka werine vê derê ji bo zarok jî xweş ku bînin. Tamam. Em bêjin. Na. Mesela ez bêjim do komî do na. Kar kar burada. Tê çar tenê. Tê hewlokî tenê çar. Tamam. Siz ji te re mesihîn. Tamam. Ez bêjim. Komkirin û kêmkirin hevdû ne. Sê kêmî do. Tamam. Kî li vê derê destpêkê danî zû? Yusuf. Do komî çar. Tamam. Yusuf bû do. Şeş komî çar. Şeş komî çar. Dehtkê. Kamên ha herduka nas kir. Tamam. Pênc kemî pênc. Her bijî wat bû yek. Li vê derê ka hûn jî ji min dibêjin hinek. Sê komî sê. Sê komî sê şeş. Sê şeş. Kî ewelî danî? Wo. E خلاص نخوام. Bêjim. Sıfır kemî sıfır. Tamam. Kî ewelî danî? Mustafa danî. Na ne tu bû Mustafa bû vê carê ha. Mana tu Yusuf çend in? Yusuf ev û ev û ev zû danî. Na? Erê ev û ev û ev. Te sê. Û te te jî sê. Sê bi siyayê. Ya herî dawî min çêkin. Ka mêze kî ji we zû bi ser keve. Tamam? Ji we re bêjim. Bêjim. 11 komî çar. Yusuf serket, Yusuf serket. Her bijî çavxa kê ji Yusuf re din de? Ka çavxa kê jê re din? Te ziman gelekî jê hatî. E kame ziman jî te pirs kin. Em ê meyzin ji bo te nebêje wela we bîrkarî da min û ez bîrkarî nizanim. Elmuhim. Ez ê tîpa ji we re bêjim. Ka ji mir tîpê deng dê bên. Tamam çend in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Her bijî. Avjî jî hatî derket. Tamam nexwe her du weke hev. Yek ziman de gelkî jê hatiya, yek bîrkarî de na. Çeqekê ji hevalê me re jî bidin. Mustafa de. Tamam. Her bijî. Dewerin rûnin. Ew biraya kî gelekî jê hatî? Kî gelekî jê hatî? Hewlok. Her du weke hev bû. Carin nebêje ez ji vî jê hatî tirim, ez ji vî jê hatî tirim. Na. Em her kes weke hev jê hatî ne. Ê bixwêne wê jê hatî be. Ê nexwêne ne jê hatî. Fa gerek em çi bikin vê derê? Em bixwênin na. Me nihakê got em dixwazin kîjan çîrokê derbas bin. Ê nihakê gerek hûn ji min çîrokekê bêjin. Kî ji min çîrokekê bêjê? Xeyrî şengê û pengê, xeyrî wê. Tamam. Ka darîn bêjin. Di rojekî hebû. Rê û teriya wî jêr teriya wî dayê û xelas bû. Û tamam her bijî re kaçim pekê ji hevala me re bin tamam. Bes çi şîroka darîn fêm kir? Hûn zanin? Rovî çi kir? Rovî xirabî kirin ne li vê derê. Ê gerek em çi bikin? Em xirabiyan nekin. Çi bihate bi serê rovî pîrê tiriyayî bir na? Ê rovî jî bê tirî ne tiştek e na? Fehiş dibe ew qasî henekê xwe pê dikin hê daristanê na? Û rovî pir fenomena dike û tişta dike henekê xwe bi xelkê dike na? Em zanin vî tiştî. Gerek em ne weke rovî bin na? Gerek em tiştê xêrî xwe jî nebin. Meze şîrê pîrê bir çi pê hat. Tamam. Ê nihakê me got ino çîrokê ma wilo wilo na. Hûn çîrokê Kurdî jî nizanin. Meselên lehengiya lehengên mezin yên çîrokên Kurdî de destanên Kurdî weke meselen ya Siyamend na? Siyamend û Xecê nas dikin. Çîrokê wan pir xweş in Ebdê Derwêşê Ebdê ew jî heye na? Ew Edûlê. Hûn wan nas dikin mamostê we dibistanê ji wer nabêjin qey. Bera va çîroka ji wer bêjin pir xweş e wilo lehengiyeke pir xweş dua de ne û pir jê hatîn û xurt in jî ne. Nê ew qasî xurtbûna wan a ke jî xweşik im. Tamam niha jî em ber bi xeleka dawîbûna xeleka xwe veçin. Lê berî em ji xwe lîstikekê bilîzin. Em bilêzin. Ka rabin. Zane me kîjanê bilêzin. Em timê vê lîstikê dawiyê xelekê xwe de dilêzin. Ji ber pir xweş e. Ka raj nebe. War Mustafa wer. Me ji wê derê rast dikin ji bo min bilêzin. Bere bere wilo dê nehatiye. Siya denin piştre do piştre yek. Ve kî bileyze? Kavert. İşte. Kamezin tê dê erde yanına. Hmm, tamam. Niha ki darî. Te kî janê bê? Ew jî na. Tamam. Te Yusuf var. Her bijî. Çapka kişa valê mere dinde. Hemû dana erdê na. Ka meyze Mustafa jî hemka dê erdê yan jî ê serketî wî Yusuf mêne. Ka war. Dibe re jî neçû. Her bijî ji te re tamam. Niha ki êl cem ev serketî kî ya? Yusufa tamam. Wer. Em ê çikin hakê? Na dêne wî derê. Em ê çikin wî zanin? Ê xatirê xwe zaroka bixwazin. Ka do werine vê derê û do vê derê bê. Belê zarokên xweşik û delal îro jî min digihine dawiya xeleka xwe, henî xelekeke nû min di xêr û xweşiyê de. Ka zaroka re bijin bay. Bay.